Belê temaşevanên hêja erdhêjê ziyanên mezin gihandin her çend navenda erdhêjê li Bakurê Kurdistanê li devera Mereşê jî bû du erdhêjên giran mezin li pey hevûdu. Vê erdhêjê bandora xwe gelekî mezin li Rojavayê Kurdistanê jê kir. Lê heta niha jî destê alîkariyê bo Rojavayê Kurdistanê derbas jî nebû yan jî gelekî zehmetî derbas dibe. ENKS jî di vê çerçeveyê de xebat dike ku bikaribe wekî ENKS destê hevkariyê bigihîne xwişk û birayên xwe li Rojavayê Kurdistanê. Serokê Nûneratiya ENKS li Herêma Kurdistanê Newaf Reşîd li stûdyo mêvanê min e. Silav bo te kekê Newaf. Silav ji bo te û ji bo hemû Kek Newaf destpêkê de ez bizanibim rewşa Efrînê, rewşa Cindirêsê, rewşa Rojavayê Kurdistanê di erdhêjê de çawa ye agahdarî destê we de hene? Destpêkê rehmetê ji qurbanan, qurbaniya rehma re û hêviya min ew e zûtirîn wext xelkê me azad bibin ê ku di bin xirakirinê de mane û silametî jî ji bo birîndaran. Bi rastî karîsetek ser karîsetê bû. Karîsetek gelekî mezin bû. Ji bo Rojava karîsa du karîsa ku dorpêçkirin û pêdiviyê jiyanê û zehmetiyê jiyanê û heme tiştê ku li ser ser miletê me hatibû ev karîse ser dihat karîset e. Ji ber vê yekê ê ku bêhtirîn pêwistiya wan bi alîkariyê heye xelkê me yê Efrînê, Cendrêsê, Rojava ye. Ji ber evana Ji xwe pêdiviyê jiyanê nebûn, ji xwe dorpêçkirî bûn, ji xwe û anha jî gelekî bi rastî jî karîsteteke mezin e. Zêdeyî qeweta dewleta ye. Dewlet wê aciz bin ku karibin bînin lê belê hewldan dibê ji hemû aliya de ku zûtirîn wext xelkê me ve bigihin, arîkarî bibê. Encûmenê Niştîmanî Kurdî civatê wan berdewam e, Desteya Serokatiyê berdewam e. Ji roja ku bûyer çêbûye hetanî anha civatê wan berdewam in, di civata de ne. Îro telefona min kirin, gotin ku ka hûn gihiştine ku hûn ê çi bin nûneratiya Ewropa a Encûmena Niştîmanî Kurdî baş hewldanê didê ku em karibin li ser miletê xwe û ser xelkê xwe sivik bikin. Ji xwe bûyerek mirovatî ye erkê her kesekî di dinyayê de. Ê me bêhtirîn xelkê me ne, miletê me ne. Me Bangewazî belav kiriye. Kek Newaf niha ENKS di nav opozisyonê de. Opozisyon jî li wan deveran kontrolekî wê heye. Yanî heta niha wekî ENKS jî we ji opozisyonê nepirsiye ji bo çi opozisyon heta îro li ser erdê Tu xebatek, tu alîkariyek berova jî belkî rêgiriyê li alîkariyê jî dike. Ji bo çi ev? Wala ê min ez dibêjim ne di destê wan de ye hetanî ku rêgiriyê dikin yan nakin. Ev ji xwe me got karîsetek gelekî mezin e û çiqas hewldan bibê baş e. Dîtina min de milet yanî nemaya Wek milet yan xak yan welate yan neteweke meselak mirovatî ye û erkê her kesî ye. Îcarê hinek astengî henin. Ber min got destpêkê de min got min got karîsal ser karîsê ye. Karîsal ser karîsetê yanî berê xelkê me û miletê me dorpêçkirî bû berê rev dest wan nediket. Heger rev dest wan biketa belkî Nikarîban ser erdê bimînin, ber pêdiviyê jiyanê nebûn. Dorpêçkirî bûn. Hetanî anha dorpêçkirî ne. Zehmetiyê wan gelek hebûn. Îcar heta kîja deverê ez dibêjim wê êgo karibê wê ebeden nebe. Heger tiştek kêmasîk hebê jî wê ji nekarî bê, ji neçarî bê. Meselen te anha anî ziman xêrxwaza Berzanî hetanî anha hewldanê didê û amade ye. Bes heta anha nikariye bikêjê wan devera. Her kesekî ku karibê zûtirîn wext ji xwe pêdiviyê xelkê me û pêwîstiya wan heye ku zûtirîn wext heger meriv karibê. Xelkê got bin wek Niha û kampînekê dest pê dikin roja şemiyê. Bajara de hinek hene cîn hene hîn kes negihanî wan. Digon da. Sibe na du sibe hûn dest bi kampînekê roja şemiyê. Ev kampîna we yanê naveroka wê çawa ye û alîkariyê çawa ji xelkê Ê me alîkarî li ku derê hûn dest pê dikin? Ê me alîkarî me navenda nêratiyê li Hewlêrê me bengewazî kiriye û telefonat gelek ji me re hatine îro di roj ji doh de wexta me derxistiye û xelkê me bendî me nin roja şemê Serê sibehê saet heştê sibehê em ê navendê vekin û çi alîkariya bê bi çi şêweyî bê em ê wergirin û em ê hewldanê bidin yek bi yek tiştê ku bigihêje me em derbas bikin ji bigihînin nav destê xelkê xwe û miletê xwe. Ji tiştê ku heger neqdî bin jî me meqbût çêkirine, me wesil çêkirine ji bo xelkê me û wê me jî Hinekî bigihê di rehetî ji xelkê re çêbibê, zanibin evana wê bigihîjin destê xelkê pêdiviyê wan pê hene. Kekê Newaf Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ragihand li ser kanala Kurdistan 24 jî ragihand ku sibe derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Destê alîkariyê digihînin bi taybetî Efrînê û derdora Efrînê. Gelo wekî enekese tensîq, danûstandin di navbêna we û dezgehê de heye? Hûn di alîkariya wan de hûn ê çawa bikaribin danûstandinekê bikin? Helbet em ê piştgêr bin û alîkar bin bi Xêrxwaza Barzanî û Xêrxwaza Barzanî di her wextî de jî ji miletê me re kêmasî nekiriye. Ji 2011 de ji wexta ku Krîza Sûrî çêbûye hetanî anha berdewam e di xizmeta miletê me de û ê me jî wekû nûneratî jî li vir em berdewam hevdû dibînin û dîtinê me ji hev re hene û anha Encûmenê Niştîmanî Kurdî li gel hemû xwecihiyê Rojava amade ye alîkariyê bigihînê heger tiştê ku karibê ê nikaribê jî li gel Xêrxwaza Berzanî ji xwe wekû muesesak fermî ye, muesesak mu'teref e di dinyayê hemûyî de wê helbet alîkarî ji her du aliya jî em ê bikin bi hev re û em ê berdewam bin bi hev re. Tiştê ku em nikaribin bigihînin em ê pabend bin bi wa re û girêdayî bin bi wa re ji bo em bigihînin xelkê xwe û miletê xwe. Bilê spasiya te dikim kekê Newaf. Nûnerê ENKS li Herêma Kurdistanê got stûdyoyê tu mêvanî. Spas.